Hele mi go wezerê beriya jêrî berî gidêmo Hele mi go canîka va şervana watiye jina lêno Hala we me nizanê nejalê pêşî navlanê nejalê paşî Hala min got dayikê va şervana wê guharê guhê xwe da. Here canîkê delalê xwe ra bike nalo. Hala we mê bazinê destê xwe bişkînê. Here canîkê şervanê xwe ranê bike hîr bizmaro. Taybetmendiya jinê, jina koçer di civaka koçerî de Di dema kevnar de wê çandê şopand heta qonaxekî dirêj beriya demekî. Pir bi hêz bî û pir bi qîmet bî di civakê de. Dema şer derdiketin neqaba eşîre de zaten dema koçer ji deştê bar dikir ço zozana her her eşîrekî zozanê we cida bîn. Şer derdiketin. Dema şer navbera we de derdiketin heger dayika Koçer, jina koçer raşte kitana xwe, raşte hemiya xwe babita navbera her du benda de yê bendên ku şerê hev dikiran dîrek hemî dirawestan, disekinîn. Yanî pir weke tu bêjî di aliyê hem di olî de pêk danî ewqasî qîmet didan jinê. Aliyê dî de di aliyê dengbêjî de ji xwe beşê dengbêjî ev dema me got bi wer diqewimîn nişkî ve dayikê jinê di mejî xwe de dibe honan tanî ziman. Di aliyê havînê de stran di dengbêjiya kar û xebatê bî. Di aliyê jibistanê de bêhnvedana jibistanê her du çila dengbêjiya koçk û dîwanxana bî. Di aliyê payîza de payîz û xwe hinekî xemgîniye te dî dar zer dibin, pel diweşin, xemgîniye stranê payîzok û lavij û xizêmok dihatin gotin. Di aliyê reşiya de ew stran dema meselen ciwanek dema şehîd biketa an di şerekî de bihata kuştin an nexweşîkî çûba ser dilovaniya xwe, nişkî ve dayikê li ber cenazê wî hê neşûştîn, li ber cenazê wî sekinîn Dikarîn dikarîn ekîbê dirêj dengbêjiya xwe li ser bêjin, ser wezfedana wî, li ser bejn û bala wî digotin. Di aliyê şahiya destxwazê de ew dengbêjî jî cejna dihat gotin, bî wextê bî ku zava dihate gotin. Ev yanî mexseda me jî hemî karê jinê ye. Karê jinê ye. Yanî mejiyê jinê firatirê ji yê zilam. Jina koçer wextê çûn koçerî, wextê çûn zozana jina koçer pêşengî li pêşiya mêr. Ew ê koçerî dikir, bêrî, hilanîna dotinê û paz û panîr û ew hemî ser milê jinê wî. Jin çûye heta heta çiya. Kaviya çiya li kû derê ne? Digot em heta çûn çiya. Me di carê digot pîrga xwe we çi çiya tanî? Digot keça min me gost tanî, me mewîj tanî, me niza çi tanî. Em çûn çiya heyv heyî ma rê da. Ma ne hemî jin çûn çiya, zilam naçû çiya. Jin çû çiya. Ev havîna jin milê mêr da paleyû. Cercerewî, şixre kêşû, zaro xweyî dikirin. Wek niho ev tiştê dî tunewî. Konû, go me em zaro şûrî go me kon ev keja pês tune ya bizina tune, go me dirist me dikir konê pêstûn. Ber karê xwe yê malê re go me kon çêdikirin. Taybetmendîkî Dêrik heye ku her tim nav xwe de nemirbûyînê dide çêkirin. Bi taybet pêvajoya şoreşên Kurdî de Dêrik her tim ev nemirbûyîn nav xwe de girt. Ji bona wê navê Dêrikê bû Dêrika Şehîdan, Kaniya Şehîda, Kela Berxwedanê. Serokatî navekî vî rengî ji bo Dêrik kar anî. Û bi rastî jî heta roja me ye îro Dêrik wîsam hêr ser bedena xwe daniye. Û tiştekî wiha jî ortê de xuya dike ku her nifşekî rabû li pişt xwe meyze kir û bû şopdarê rêya kesên ku li wan meyze kir. Heta bîla navê wan a jî rakir. Çunku yek şehîd dikeve yê dî navî radike doza wî dewam dike yanî. Heval Sozdar jî yek ji wa kesê ku navê şehîdekî ji vana rakir. Sozdar navê Şehîd Sozdarê Emdîwerê rakir ku jinekî di şoreşa azadiyê de canê xwe feda kiribû û keçekî dêrikî bû. Dibêjin yanî ji ava Diclê ve xwardibû. Û bi rastî jî di şehadeta xwe jî nasnama vê erda pîroz temsîl kir. Zaten Kaniya Esîl Her tim şîniyê wê, dar û berê wê spehî çêdibin. Ev malbata hinê malbatekê di reseniya xwe de, di xwezaya xwe de malbatekî welatparêz e. Di wê terbiyeta dê bavê xwe de, di hevalê xwe yê taxê de, yê di eşîra xwe de, eşîra koçerî de exlaqekî polîtîk, exlaqekî xuristî, exlaqekî çandî, exlaqekî xwezayê kevnar te digot Ev ciwana hinê, ev zaroka hinê te digot emirê wê qey bi mezina re maye, bi mezina re jiyan kiriye. Ew qasiyê di aliyê exlaqê xwe de û ew qasiyê di fêhmê xwe û taybetmendiya zihniyeta xwe de. Yanî tiştek gava meselen berpirsyarê ji xwe de derbasî di destpêka xwe de derbasî koma Kulîlkê Kurdistanê bîn ya govendê. Yanî ev Şehîd Sozdar tu dikarî prova yekê, doyê, sê ser tê xist. Ne wekî ji hemî hevalê xwe jihadîtir bî, ji ber taybetmendiya wê ya kokek ya wê ya çandî welatparêzî di malê de hebî. Serkaniya wê esîl bî. Ji xwe Xwedê da heta çêbî û mezin bî rastî em pê ve neezibîn. Keçikî welê kiçika xwe de kiçik jî bî, welê aqil bî, welê fehman bî, welê şatir bî. Kiçik bî sefayekê çû medresê Heta bî bekelorya sefa dozdê wele salkî jî ne ne seqetî. Yanî kiçik bî bes aqlê wê mezin bî. Rastî aqlê xwe de. Weke ez dayikayî bî deh car şîret li min dikirin. Demê ketî ji xwe 12 xilas kir wê biça cam'a jêr derket. Edeb îngilîzî jêr derket. Wê biça Şamê jî jêr derdiket û Ladiqiyê jî derket û vê şoreşê dest pê kir di 2011 de. Rabî hîdî neçû xwendina xwe timam nekir. Bî memosta kurdî. Bî memosta kurdî medresa kurdî vekirin vê dê jî hevala vekir. Çend ca em ji hinik dayik vê hara me de jî em kom dikirin dersê kurdî digotin me. Digot werin ez ê he bielimînim kurdî. Yanî her tiştê wê her tiştê wê welê rêk û pêk kirî bî. Li malê de heta li malê de nîzama malê de. Yanî milê xwe yî heta milê xwe yî hişmendî de ew mecmûa hevalên xwe ew mecmûa hevalên xwe tevil şoreşê bîn, tevil yexekê bîn, tevil çalakiya bîn, meşa bîn. Elmuhim yanî karê ji wat hat xwestin dikirin yanî. Yanî bîranîna sozdarê yanî me jî zehmet e yanî. Tibîne şîno woqiyê Em ê wê bikşê paniyê wa xatiyê Eylê mihika wa sala gavra wa piştpêriyê Em ê de baskê şapik siwayê. Elankirina vê ketîbê bersivdayîneke ji va ew qetliama li ser her sê lehengê me hatî çêkirin di Ferensa de bersivdayîneke ji wê re jî û em li heştê Adarê li hemû jinên cîhanê pîroz dikin û bangawaziya me ji hemû jinên cîhanê de hene. Taybet jinên Rojavayê Kurdistanê werin tevil refên YPJ'ê bibin ji bo parastina jin bikin. Her wisa berdewam kir heta destpêka şoreşê 2011 dest pê kir. Di wê demê de Ew jî hinekî mezin bîn, bîn ciwan zarokî derbas kirin. Tu bijî ketin merheleyê hevdeh, hejdeh de, nozdeh de emrê xwe. Pir jîr bîn. Her tim li pêş bîn. Her her tim hem weke di civaka de te dît dibêje îhtîrama emir mezin e, hecêkirina piçûk e. Şehîd Sozdar yek ji wa bî. Her tim şîret li hevalê xwe dikirin, di aliyê exlaq de, di aliyê seknê de, di aliyê cil û berga de. Her tim weke gotî di mamhostak, mamhostak bî di aliyê exlaq de û hem di aliyê çandî de. Nêv heval û hogirê xwe de. Bi me re jiyan dikir yanî bi wê ciwaniya xwe, wê 17, 18 saliya xwe bi me re jiyan dikir. Me digot qey dayikekî emirê wê 50 sal e. Ewqasî li pêş bî, ewqasî bi hişmendiya xwe dikarî xebatê bikî. Ew ji xwe çûye xekê Ji beriya min. Lê dema YPK û YPJ hat avakirin ji xwe destpêkê YPK ji beriya konferansê 2013 têkilhev bîn. Navend yek bî. Me sozê xwe dan. Yek jî şehîd sozdar bî di aliyê jin de. Êdî carê çend car hevalê xwe gropê hevalê xwe yê keç dianî mala me de perwerda sîlah li da diwa. Ê min digot Sûzî hûn çi dikin? Digot ya dê em xwe dielêmîn em fêrî sîlahê dikin. Heta wê sala ketî nav bî berpirsyara YPJ'ê jî komê derket nîka çû tê de. Hinek heval hebî wextê YPK û YPJ'ê elan kirîn teyî hinek bî ew bî berpirsyara YPJ'ê û hevalekî zilam bî bî berpirsyarê YPK'ê. Grûpa yekemîn ya ku pêşengtî di em bêjin wekî herêm Dêrikê de wekî di nav koçerata em bêjin herêma koçerata tê bi nav kirin. Yek ji wan heval sozdar bû ya ku pêşengtiya vê tiştê kir ez wekî jinekî ez biçim perwerdeyekî bînim. Ev jî ne tiştekî eşkere bû. Bi navê em bêjin tilabê medresê ne, bi navê ku em ê herin rihleyekî. Hetanî ku me çû 20 roja perwerde xwe dît astengî ku li wê derê li Efrînê yan jî bêderfet bûyînê. Mermiyê ku yekemîn hatî avêtin herkî mermiyek bû. Em bijin çawa ji demekî bêderfet bûyînê hetanî ku îro em bijin bi hezara em bijin gav hatine avêtin jî. Yanî heval sozdar yek ji wa hevalê ku rê li pêşiya me hişt ku em jî di nav vê şoreşê de cihê xwe bigirin. Rastî li wê wê demê de yanî hevalên keç kêm bî tevilbîn gelek kêm bîn. Bes ew ê û mecmua hevalê xwe tevilbûngî gelê xurt çêkirin. Yanî destpêka heger mo fekê dîroka Kurd û Kurdistanê destpêka şoreşên Kurda elator jina cihê xwe tê de girtiye. Yanî şoreşa Rojava yanî şoreşa rastî jina serê xist. Rastî bila mo bêje jina serê xist. Yanî bi hezarê hezarê jina tevil bîn û Yanî yanî xorta ji xwe fêhê tê dikirin yanî digot ve keç ketine şera de em li mal de rûniştîne. Yanî ew milê yanî milê psîkolojîk tedayî gelê digihand meze wî aliyê xorta de jî yanî meze digot çawa sedê jina wê niha li şer de ne em man em malê xwe de rûniştîne yanî tesîrek welê jî hebî. Gelek wek xwişk û bira di nêv vê şoreşê de tevlî vê rêxistinê bîn û kar kirin û xebat kirin û şehîd ketin, hev re jî şehîd ketin. Me û Şehîd Sozdar jî welê bî. Ji min emrê xwe meztir e. Sê sal navbera min û wê de heye. Tevlîbîna min jî ji bo rêxistinê ew ê ez tevlî kirim, ez iqna kirim, min re nîqaş kir. Ez tevlî rêxistinê kirim. Ji şûn ve Şehîd Sozdar hat karê meselen karê rêxistinê, karê tevlîbînê yê ji bo YPJ û YPJ xurt bike ew kar dikir. Em li cebhê bîn car cara me hev dît em hevdû em rex hevdû diman me nîqaş dikir ser karê rêxistinê bî ser meselen ser malbatê bî. Ev karê çawa bimeşe, em çawa bikin, xwe xurt bikin. Rastî vî milî de Şehîd Sozdar gelek xurt bî. Yanî milê îdeolojî de, milê. Girêdanbîna wê rêxistinê ve û Serok Apo ve gelek xurt bî. Yanî ji me hemîçka xurttir bî. Belkî ez yek ji wa kesê ku pê re mam. Heta bîla ez wextê berpirsyarê akademiyê bûm li Zixatê, li wê derê perwerde dît. Dîsanê li Dêrikê wextî navenda YPJ hate vekirin, YPG hate vekirin li wê derê heta arşîvcî bû. Çku xwe di her karê de didît. Ji bona wêna te jî ew her karê de didît. Wî wextî yekemîn arşîvciyê me fermî yê vê navendê heval Sozdar bû. Di wê demê de keçên ku sozdarî dane çêkirin ku bine pêşengê va yekîneyan sozên mezin bûn. Taybet hevalên ku wê demê tevlî bûn hêliştin ku bi bandoriya xwe gelek jinê dî jî cesaret bikin û tevlî hêzê xweparastinê bin. Ser vê erdnîgariyê artêşekî jin were avakirin, rêxistinbûnekî xweparastinê ya jin were avakirin careke min bû. Ji bo vê gavekî jê re cesaret gerek bû heta bêjî ez ê tevlî bim. Çima nê? Mecbûr bû rastiya civakê bidê ber çav, mecbûr bû rastiya malbatê bidê ber çav, mecbûr bû rastiya kesayeta xwe jî bidê ber çav û wiha wê biryarê bidê. Kesên weke heval sozdar biryar dan, hêliştin, bi sedan pê re jî biryara xwe bidin. Û aliyê din de niha ev kombûyîna jinaya ku hate çêkirin di wê demê de di civakê de jî bandorîke mezin çêkirin. Bi exlaqê xwe, bi terbiya xwe, bi çanda xwe ev tesîrekî xwe gelekî mezin kir. Heta ez vê jî bêjim kesayetê weke heval sozdar hêliştin ku bi sedan malbat wextê keçikê wa tevlî bibin weke dibêjê şa jî bibin û heta gelek malbat hatin keçikê xwe xwe tevlî şoreşê kir. Ev na ji keda van insana ve girêdayî bû weke heval sozdar û hevalên ku wê demê pê re tevlî bûn. Jina Kurd îro gihaye astekî herî bilind. Belkî xwe nav YPJ Ekber îsbatê vê tiştê be. Bang dikim hemû jinê Kurd werin tevlî YPJ'ê bibin. Tevlîbûna bi YPJ'ê re xwe îsbat dikin. Hemû hemleyên ku alanê Cizîrê, herêma Cizîrê de Heval Sozdar gav bi gav cihê xwe wede girt. Em bijin ji Sewîdiya Ereba, Til Koçer, Cez'a, hetanî Holê, Şedadê, her wiha hetanî herî dawiyê Reqayê şehîd ketî û hem ji bûna Korîdora ku li Şengalê vebûyî bi rastî çûndina Heval Sozdar tevlî şerê Şengalê bû. Hem ji bo xilaskirina zarokên Şengalê, qetlîama ku 2014 hatî ser zarokên Şengalê, Heval Sozdar yek ji wa bû. Yanî milat gelekî Zehmetî kişandin. Yek ji wa bû ku seyareyên xwe bi emkaniyê xwe derfetê ku destê wa de hey gelek em bijin gelê wê dê jî ji qetlîama rizgar kir. Hem tevlî hemleya em bijin Xana Sorê bû, Sinonê, hem şerê Rebîa yê ku li beramberî em bijin dijminê me heval Sozdar di wê dê de jî wekî asta qomtanekî yanî gelek cara heta Pêşmerge hebû gotin em cesareta xwe ji we jinên YPJ'ê digirin, hûn çawa li hemberê dijminekî ew qasî hov hûn şer û tekoşîn didin meşandin. Lê tu carî bê teredut, bê ku bêje ez teebîm yan jî ez westiyam, heval Sozdar di her alanê de hazir bû. Şehîd Sozdar niha got, Yanî te ew cesaret nebî tu bikarî mesela miqabilê wê bêjî jin ke yanî welê çavgî kiçik be ew ew çiş cem nebî yanî. Yanî welê ew bi zanebîna xwe, bi ewa xwe, bi axaftinê xwe, bi şerê xwe însan demê dît dê iqna dibî bixwaze nexwaze jinge wê serware bû û mebsût e jî yanî. Yanî welê bi zanebîna xwe ew ê xwe da xuya kirin. Ne meselen gelek caran mo pê difikirî ino jin e û çawa yê şer bike û na ew cem Şehîd Sozdar nebîte. Şehîd Sozdar dît yanî te dizanî ino ev jina he taybetmendiyê xwe û mejiyê xwe bi şerê xwe yê dimeşandin jingî welê azad, jingî welê aqil Ênî xwe rê vedibir û yê difekirî jî eynî welê derdora wê jî Şehîd Sozdar re dixwe ya. Te nedikarî tu meselen wek zilam tu bikarî emrê xwe ser Şehîd Sozdar bimeşînî. Yan tu bikarî axaftin gîş axaftina ew na te nedikarî. Her tim bi zanebîna xwe, bi axaftinê xwe, bi uslûbê xwe yê rêxistinî û civakî tu iqna dikirî. Rojekê min gotiye min got çima tu min got Sozdar wela ez va DAIŞ'a dibînim televîzyonê re. Ez ji wa tirsim. Min got ruhê wa ev qasê dirêj in û kezebê min ji wa diqetê. Tu hîn çawa nav wa de şer dikin? Digot ya dê nefeke ruhê wa û nefeke wa. Got wela ji ber me bazil din. Got ji me tirsim. Got ji wextê dengê me dike ji me tirsim. Ji ber me bazil din. Wextê wextê şehîd Rame ew şehîd ketîn li şerê niza kî gundî bî Yûsifiyê wa bî niza kû dê bî. Got em man şer de got batkirime. Got DAIŞ batkirime got got xwe biz ya bine tiselim nefsek. Got behsa min dike Adil hebî kurê Ebu Adil. Ew jî destî wî birîndar bibî li destî wî dabîn destî wî birîndar bî hinekî werê ji jê fêm bike. Got kefiya xwe min diqeta û min avê serê we got me şer kir heta quwatê hevala me ve hatin. Got em man wî şerî de heta quwat me ve hatin. Got wa DAIŞ'a got hingî bar kir me jî got kir û nedikir me xwe teslîm nedikir. Got em teslîm nebî heta heval me ve hatin got heval hatin êdî vêca me got ca em ketin ser pişta we de. Got teqrîbê şazda bî got xwe dest bijî yekî bazda. Got her pazdê dî me tine kirin. Ev rehetî ji vê hevalê re nebû, tişta ku min didît û qasê ez mayî, însanek fidakar bû, însanek cesaretlî bû, însanek bi demîr bû, bi ojdan bû, di aliyê şoreşê de, di aliyê şehîda de, di aliyê qomîtaniyê de, di aliyê hevaltiyê de, di aliyê malbatê de bi Tikê me yê vê hevalê nebûn. Hevala Sozdar yanî bi gelek hevala ve giha. Bi xwedê weke şêrekî bû. Dijmeta yanî heta tilîliya dida. Manewiyat, manewiyat. Yanî di şer de wek berê mhol dawetê bê. Niha weke YPJ'ê kesayetê weke heval Sozdar weke kesayetê pêşeng dest digirî. Di her bajarekî de hinek jin weke sembol derketin. Dêrikê de jî di nav YPJ'ê de yek ji sembolê ku derket jî heval Sozdar bû. Heta di astekî de YPJ'ê bawerî ke ewqasî da ku di konseya wê ya leşkerî de cihê xwe bigire. Û ne tenê ev jî. Hemû pêvajoyên ku YPJ'ê avabûna xwe da çêkirin ji ji grûpa xwe ya destpêkê ya ku ji du kes sê kes da teşkîl dibû çêdibû heta gîşt Weke dibêjê konseya xwe ya leşkerî yanî meclisa xwe ya rîasî. Binêr gav bi gav heval sozdar pê re çû. Mana tu yek ji ji îmadê em bêjin artêşbûna jin di rojava de heval sozdar bû. Heval sozdar karî nirxê Ne tenê netewî kom bike di kesayeta xwe de, ne nirxê civakbûyînê kom bike di kesayeta xwe de, ne tenê nirxê jin kom bike di kesayeta xwe de. Heval Sozdar karî nasnama jina Kurd ya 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 serbilind dibêjin yanî temsîl bike. Ji bo wê eger ku meriv heval Sozdar dest bigirê gerek weke çand meriv dest bigirê. Eger heval sozdar mero dest bigirê gereke weke jin mero dest bigirê. Eger mero dest bigirê weke qumtan gereke mero dest bigirê. Eger mero dest bigirê weke şoreşger mero dest bigirê. Eger mero dest jî bigirê em nikarin nirxê ku şehîdên Rojava temsîl bikirin em jê jî dûr bikin. Niha di kesayeta xwe de wê nasnameyê jî îfade dike. Nasnama ku karibê her şehîdekî di hizûra xwe de îfade bike. Ev gelekî muhim in ji bo ji bo milîtanekî YPJ û karî vêna temsîl bike. Çi baş bizanibin jin ne namûsa kesê ne. Namûsa me axa me welatê me ye. Operasyona me tenê encamek tenê hebû an serkeftin an serkeftin. Xwe xistibû cihê wê baweriyê ku tu bikaribî va kesarê ve bibî. Her tim asta wê asta fermandariyê bû. Yanî hetanî ku em bêjin ne tenê hevalê jin rê ve dibirin, bi hezara hevalê xort rê ve dibirin. Cihê ku lê em bêjin cesareta wê, îradeya wê, heybeta wê yanî gelek hemleyan de wextê ku hevala civîn çêkirin gotin hinek naçin hinek naçin heval Sozdar her tim şerê wê bi got çima em naçin em ji bo çi hatine. Yanî her tim ew ewa wê ku biçe tevlî şer bibe bi hevalê xwe re bi destekê bidide hebû di şexsê heval Sozdar de. Ne bes ino nêv jiyana eskerî de yan nêv jiyana rêxistinî ne. Eynî demê de nêv welê jiyana civakî de, nêv malbatê de, nêv meselen taxa em tê de yanî hemî pê tesîr bîn. Yanî gelek malbatê me, gelek xelkê em nas dikin piştî şehadeta wê belkî deha 15 jî nêv nêv xwe de navê Sozdar rakirin. Ingî însankî ket dilê her kesî de yanî. Ne xwe çi car nedît tu qumîtan yan jî tu bêjî xwe mezin didît yan na her tim rihgî hevaltî, rihgî rêxistinî însan digihand xwe. Ne têliş çi ca însan yanî min nedîtiye çi cayê roj yekî gotî wila ez ji sozdar aciz bim ev tişt çê nebîye yanî. Yanî her tim welê di nêv quwet de di nêv em bêjin quwetê me herêmê yê em tê de jiyan dikin sozdar marûf bî kî sozdara re bibîne ji manewiyatik bî moralik bî. Însanek heqanî bû, yanî sozdar dikarîbû pariyê xwe derxê bikê devê hevalê xwe de. Dikarî yanî fîşek bihata dikarî xwe yanî xwe digihand pêşiya hevalê xwe ji bo ew şehîd bikeve ne hevalê wê şehîd bikevin. Di gelek zor û zehmetiya de ew ê zehmetiyê hevala gelek kişandin û gelek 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 kedê wilo dan û û hevala gelek heval hene dikarin şehdebûnê jê re bidin. Yanî ez gelekî pê re mam, ez gelek pê re geriham. Yanî dera ez çûm hevala Sozdar li wê dê dît tim devliken manewiyat didan. Ev weke tu bêjê keda malbatê û keda serokatiyê hevdû kemilan qomîtanê weke Sozdar derdikevin. Rastî jî yanî yanî qomîtaniya Sozdarê û rêveberiya wê rêveberiya vî rêveberiya YPJ'ê Yanî em jî pê serbilind bîn. Yanî keyfa me jî rastî gelek dihat. Yanî qomîtangî ji mala me derket. Yanî yanî rastî em gelek pê serbilind bîn û em pê keyfxweş jî bû. Yanî yanî jinik heta wê derecê serketî, jinik heta wê derecê mêr û şêr rastî em jî pê Pê serbilind bî yanî. Em ê wê bikşê paniyê wa xatiyê Eylê meheka wa sala gara wa peş pêriyê Em ê de baskê şapik siwayê Welê kiras qeza kopis biyê Eyla jayê tejayê Felekê bi qirarê Dinya alemê girtiye dostigo yarî. Weylê bi xetrê me Evdala Xwedê hakimê Zîrê êh dû neyarê. Ji rojkê hat yanî min got tê çi bikî? Min got sozdar tê çi bikî? Got wela ez ê herim herin hemlê, hemla holê ya Reqayê. Ê min got ne birê te tê de, ê got ma birê min tê de çi ye? Got hinek mal çar tê de ne. Got hinek mal çar însan tê de ne. Ma ew çawa dibêje? Got hûn nebîyan apoçî em jî nebîn em jî niho tevil nedibî. Got hewe bingeh daniye em mecbûr em jî tevil bibin. Got hewe nîşa me kiriye ev rê. Ew rabî rojikê min gotiye min rabî çû. Ev li wê tê bî ev reqayê bî ew jî çû. Di roja ma malê û xatirê xwe ji me xwest û çû Reqayê û gelek hevalê wê şehîd jî ketin, hevalê wê giranbiha gelekî hijê dikir, gelekî hevdû re bî ki piçûkekî dû re bî heta çûn şehîd jî ketin û gelek hevalê wê niha riya wê girtîne û doza wê jî dimeşîne û heta niha jî ser riya wê ne û em bêjin serê gelê Kurd hemiyê sax bin û serê me pê bilind e jî. Û em ne poşman in jî. Rastî yanî em ti car jî serê xwe nimiz nakin ji ber wê. Serê me bilind e. Û yanî çiqas wesfedanê bidi jî ez nika wesfedanê bidi yanî bi te bibêjim ez wek dayika wê me jî ez nika tiştê bibêjim. Yanî tu jî xweş karê xwe ew nedikir yanî kargê yanî kareke eskerî dil û can dikir. Yanî bê tereddud bî. Erê bi xwedê. Yanî heta taliyê dema pêşiya şehîd bikeve ji ez bê hemla Reqayê dest pê kir. Vê di xatirê xwe ji me xwest û çû. Yanî yanî têroka heger me fekê tarîxa dinyayê de kesê wek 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 keçên Kurda, wek keçên Kurda, wek jinê Kurda şoreşa de nerabî. Eynî ev dewletê niha herî pêşketî li dinyayê de ew keçên welê tewî ji mala xwe derketî dest avêtî sîleh û çûyî ketî şera de. Yani ji kêman e. Yani heta sozdar car gişt aliyê gomê goya bo bila em yek herin ne hewce hûn hemî herin. Here wala. Go bila em serê malê yek herin bila ne em hemî carkî de herin. Yani eşte aliyê gomê. Îro bi keda heval sozdar, bi hedefa wê, Armanca wê îro em dibînin. Gelek saziyê me hatin avakirin. Saziyê me yê ku rêveberiya xweser de hevserokatiya wê hevalê jin dimeşîne. Hem di cebheyên me yê herî şer de jinê me pêşengtiyê dike. Helbet ev jî hedefek ji wa hedefa bûye ku heval Sozdar her tim da pêşiya xwe. Îro em dibînin em gihane wê astê. Em yanî em soza şehîdê xwe pêk tînîn. Xwedê wek dilê wê dayê da. Şehîdbûn jî ne ne derecekî wilo hindik a, ne însanê halo qumîtan ku ji bo Xwedê, ji bo ji bo ji bo hewiya xwe, ji bo zarokê xwe, ji bo zarokê vî miletî xwîna xwe da her kes nabê şehîd. Zehmet sozdar li cem min nemiriye. Di demîrê me de, di dilê me de, di ojdanê me de sozdar dimeşê qumîtana me ya û hê em li pey in û em sozê jî di dinê de em wê xeta wê winda nekin. Yek jinên ku karî nirxê va şehîdan nav xwe de bigirê. Ji her şehîdekî tiştek girt û di xwe de kom kir. Û ji xwe di nav YPJ'ê de jî bi vê esîlbûna xwe heta çû ser şehadeta xwe jî bi rastî jî temsîl kir. Û YPJ heval Sozdar wek sembolekî bi rastî niha dest digirê û Sozdar layiqî wê sembolê ye ku weke pêşengê rêxistina Xweparastin ya jin didê nîşandan, îfade dike ku cewhera wê na jî ev na ye û her tim jî wê sozdar nemir bê li nav me de. Ev got, însan carekî jiyan dike, wê serbilind jiyan bike, wê bi şeref jiyan bike, wê bi hizûr jiyan bike û çawa îro şoreşa jin bû şoreşekî cîhanî, Em vê jî gelekî bawer in. Kesayetên ku di hizûra heval sozdar de niha mezin dibin, bi çandayê mezin dibin, mefhûmê mezin dibin, di fedayîtayê de mezin dibin, wê karibin bine pêşengê merhelê diha meztirîn jî û ew tiştê ku di nîvî de jî hêliştin wê bine berdewamciyê wêna û em bi xwe jî weke rêhevalên wêna yê ku şahidê Sekn û pratîka wêna ne. Em bi xwe jî bi hizûr li bîr tênin û em em ê her tim rê hevalê wêna bin. Em vî milî de jî wek kêpejê sozdariya xwe jî dine nîşandan, wek kes jî sozdariya xwe dine nîşandan. Wê her tim jî nav me de nemir bimîne yanî. Navê tevgerî Sozdar Bawer. Navê paşnav Sozdar Ismaîl. Navê dayikê Fatma. Navê bav Emer. Cihê dîroka jidayikbûnê Dêrik. Dîroka tevlîbûnê Dêrik 2012. Dîrok û cihê şehadetê Reqa 22 meha heft 2017. Destpêkê Em bêjî hemî miletê me ji vê derê kom bî û ser serê me ser çavê me re hatin. Yanî şehîd ne şehîdê me, şehîdê gelê Kurdistanê ye. Şehîdê van însanê niha li dora me kom bîne. Ew însanê yanî ji vê sibê ve ji duh ve me re teibî hatî ser vê şehîdligê. Yanî şexsê hevala Sozdar û her pênc hevalê wê de em bejna xwe li ber hemî şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê ditewînin û bejna xwe li ber her şeş hevalên niha pêşiya me jî em bejna xwe li ber wan ditewînin. Yanî Sozdar ne sozdara malbata xwe, sozdara gelê Kurdistanê ye, sozdara însaniyetê ye. Rastî yanî Tarîxa 1400 salî de kesê nekariye yanî nekariye însana bike kom heval. Bes fikrê Rêber Apo Kurd û Ereb û Mesîhî hemî kir yek. Bila serê Rêber Apo sax be, bila serê gelê Kurdistanê sax be. Dinya alemê girtiye dostigo yarî Weylê bi xetim Evdala Xwedê hatibû zîrê êh dû neyarê.